Li gel mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya PDKS'ê. Mamoste careke din tu bi xêr hatî. Nizanim eger vê carê tu dengî min dikî yan na. Di destpêkê de Baş, ana baş. Dem baş mamoste. Di destpêkê de ji me re behsa merasîman em dixwazin tu ji me re bikî. Ka merasîm çawa birêve çûn? Kî tê de beşdar bû? Kîjan alî? Çi gotan, gotin û gotar tê de hatin pêşkêşkirin? Hûn wekû malbat we daxwaza çi kir? Di van merasîman de. Silav û rêz ji we re û ji temaşevan û godarê we re û ji karmendê we re û ji we re bi taybet. Wela gelkî hêja bû bi fedla hevala û rêxistinê û karê partiyê û encûmenê alîkarî kir û cemawer jî baş bûn. Mumethilê ehzaba hebûn, mumethilê ehzabê meclisê tev mewcûd bûn. Belkî şexsiyatê ewil wek ê Rîase Fesla Yûsif tenê hazir bû mamosta Fesla ê din civat hebû belkî ew ê izna xwe biribû û gotinêk hatin kirin gotina pêşî a mamosta Fesla bû bi navê encûmenê da û gelekî bi girîngî li ser sekinî bi rastî û dûr peyva gotina a partî bû mamosta Neşet Zaza hevalê me mamosta Neşet Zaza endamê mekteba siyasî ewî Gotina partiyê bi şiklekî fire siyasî û di munasebeyê de û tiştekî bi rastî jî gelek cihê cihê rehetiyê bû. Gotina encûmenê jî cihê rehetiyê bû û gotina partî jî cihê rehetiyê bû û gotina rêxistina Hesekê jî cihê cihê rehetiyê bû û şuerayek hatibûn, kesêk hatibûn. Tev de bi rastî razîbûna xwe da xuyakirin. Mêvanê me tev di memnûn bûn û bêtir ê me wek min bi xwe gotina a malbatê da û tev da jî tev da jî a pa gotina partî Di gotina malbatê de mamoste di bêguman gotara PDKS'ê ji aliyê wek te amaje kiriye ji aliyê mamoste Neşet Zaza ve hat. Tu wekû malbat We daxwaza çi kir di gotina xwe de? Me got me got tê gotin me got tê ji dervê yanî ştegalî pir tê gotin ê me em aniha jî dibêjin şehîd şehadet şerefek mezin e û wextêk Emîn şehîd ketiyê em em îtîbar dikin wî bilind kirin ne wî û şehîdkirina Emîn û ê berî wî şehîd bûne û komkujiyek kirine Bi vî hawî ne milet xelas dibe û ne û ne doz xelas dibe û dozê her bimîne di cihê xwe de, rêbaza Berzaniyê ne mir wê hey bimîne di cihê xwe de. Û wellahî em ji şer hez nakin wek Serok Mesûd gotiye em ji şer hez nakin lê welleh em istislam jî nabin, istislam jî tişkî xerab e. Ji dûr jî tê gotin ino welleh ke eno ke eno malbatê yanî musalehe kiriye nizanim çi kiriye bi wan re Me got ev jî ev gotin bintar jêr tune ev ê ya gotinek erzan e mesela bi sulhê û ne sulhê nema destê partiyê de ye nema destê malbatê de ye ji destê malbatê derketî destê partiyê de ye destê encûmenê de ye destê qiyadatê me de ne em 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 me got em bi tehedî dibêjin heger Emîn di bin îşkenceyê de çûye em bi tehedî dibêjin Ew ew mesela fesadê û nizam çi dibêjin bera mehkemak elenî çêkin eşkere û bera tê bera bera rûyê xwe tê spî bikin bera vê vê meselê ser xwe herîn wextê gi isbat kirin gi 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 zilamê me di riya fesadê û xerabiyê çûyê em wê çaxê em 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 car dijî em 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 ê wê çaxê em ê gelekî qels bin em ê em ê nikaribin dey bikin lê ez dibêjim em bi tehedî dibêjin ew nikarin yek delîlê biqedivîn ji bona fesadê yê Emîn însanekî jêhatî bû çalekvan bû însanekî endamê şaxî bû bi rastî jî çalekvan bû û gotin jî derbas nedikir di xwe de û însanekî bi curet bû ez bawer im heger ew ewî Ewan îsaet jêr kiribe, bi rengekî gotin jêr kiribin wî di du vegerandine, eger di ser rêbazê ştexirî bin, ser rimûzê me ştexirî bin ewî çarqat vegerandiyê û ew ew cureta wî û tehediya wî bûyî sebebê di bin îskenceyê de şehîd ketiyê. Û ez dibêjim me got em ê xurt bin û em ê bimînin xurt mazal di munezematê hiqûq el-însan li te niştan me ne, mazal Mujtema Medenî li te pişta me yî mazal, Milija Tehqîq Dewliyê li pişta me yî mazal, miletê me li pişta me ye, evê hûn rûniştî hûn li pişta me ne, mazal ehzabên siyasî hûn li pişta me ne, mazal. Kurdistan li pişta me yê. Mazal ke em ser vê rêbazê ne, em ê netirsin û heger Emîn çû û xeyrî Emîn jî here, em ê bimînin berdewam di doza xwe de, em ê bimînin, em ê li dû Emîn jî em ê tişta ji me bê. Em nika em nikarin tiştekî zêdeyî xwe bikin, lê tişta ji me bê em nadin paş di mesela doza Emîn de. Belê. Mamosta Beşar. Derfeta te hebe ez bes ez ê gotina çûçik. Yanî ji bo ehzabêk hatine bi rastî ehzabê encûmenê hat. Û zaid partiya Pêşverû jî bi wefdekî baş hat hazir bû û mumethilê Meclisi Silm el Ehlî hat û fealiyatê îctîmaî û theqafî tev di mewcûd bûn. Fealiyatê îctîmaî, theqafî, nîsaî, şebabî tev di mewcûd bûn di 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 bîranînê di dû. Belê. Mamoste Beşar, tu destpêşxeriyek, tu mubaderek Ji aliyê dî ji qesedê PYD'ê de derketibû heta ku ev gotegot, ev îşaa derketine ku wela lihevhatinek çêbûye, musalehek çêbûye. Na, na tu mubaderê nuh, tu mubaderê nuh tune lê nêzîkî, nêzîkî salvegerê, nêzîkî bîranînê salvegerê gotin wa me, me bihîstin, me ji cehdê dibihîstin û ma dibêjin heta ji hinek kesayetiyê me pirsîbûn ê malbatê ma bi re we sulh çêkiriyê ji hinekî ji dervî meselê ma digotin we sulh çêkiriyê îşaê wan in evana ev îfterê wan in yanî ev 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 tiştê han dilefiqînin li cehdê ke enu wella me yanî wek malbatê yanî sulh kiriyê me got wella me sulh nekiriyê û me tu sulh ne şehîdê me ya şuhedaê berî xwe komkujiya Amûdê Berî wê bi rokê bû 27 mehê bû ev ya 28 mehê yê me wan me ev şehîdê xwe tev şuhedayê Kurdistanê Kurdê Rojava kirî Kurdê me yê ê ê komkujiya diçûn çi ê bi dest û bin eskenceyê diçûnê emîn jî yekî wek wan me tu sulh û musalehe bi kesî re nekirî û em nema îdî em xwediyê emîn in miletê me doza me daxwaza ew ew îdî Ew xwediye emîn in. Belê. Mamoste Beşar di vir de pirsek heye. Yanî dema ku wêne hatine belavkirin bêguman yanî bi şêweyekî hovane, bi şêweyekî tund, bi şêweyekî dûr ji mirovahiyê rastî lêdan û îşkenceyê hatibû. Bêguman vîdeo jî hatibûn belavkirin. Baş e di çarçoveya salekê de hûn wekû malbat, wekû partî we çi kir? Hûn gihîştin wan sedeman ku çima bi vê hovîtiyê hatiye kuştin û şehîd kirin. Wela dibêjim tişta bi rastî tişkî nuh me nekir bes carî jî têkilî û tewasula me bi vî xelkê ber hebûn ew ê guh li mesela me kirin çi rêxistinê me ji dervê çi rêxistinê encûmenê ji dervê çi lîcanê tehqîq dewlî ye çi munezematê hiqûq nizan têkilî û tewasula me bi wan re heye û ew kesê pêwendiya bi Amerîkana bi Brîtaniya re bi Fransiya re dikin Hîn jî pêwendiyê me û têkiliyê me bi wan re hene û ev mesela xwe em ser venegeriyanê û em ê ser venegerin jî û em ê em ê me berî nuha jî me doz kir me got wela eger em karibin eger em karibin wek nedwak vekirî wek tiştek wek wek hîwarek vekirî li ser vê meselê car dî hebe soz dan me got ew ê bibe ev tiştê hene bes bera piştî bîranîna ewil a salvegera wî bi Bera piştî wê bi em ê înşallah hazirîkê jêr bikin. Ew ana jî bi rastî texsîr nekirin berê jî û îro jî texsîr nekirin û ez bawer nakim sibe jî heger tişt ni lê hetanî anha meselê gi em jê tiştê em jê wasiq in û tiştê me ji xelkê re qedimandiyê û tiştê me isbatat anîne ewan muhawela xerab wê çaxê kirin. Muhawele xerab kirin hinek sûretê wan sûretê mufebrek wan ji me rişandin ji bo xortê me bê ah vay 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 sûreta der vay ji bo teşwîşê li ser sûretê esasî bikin lakin me me guh li vê meselê nekir û me ew ew wêneyê hanê me gelkî îtîbar nedayê û me tiştêk me kiribû êg me anîbû ê me hesilandibû ê me heqiqandibû û êg me sûretê me girtibûn Bi şeklekî mubaşir me ewana me wana îtîmad kir. Belê. Mamoste di çarçoveya salekê de PYD yan jî QSD tu lêpirsînek, vekolînek, tehqîqek di vê tawanê de vekiriye yan na? Ez bawer nakim. Ez bawer nakim. Bes tedî wek ji bo mesela sulhê û ma sulhê beriya beriya mudakî yanî zêdeyî şeş meha çêbû erê belkî Belkî heşt meh jî zêdetir yekî me, hevalekî me ewî di riya di riya şexsiyak wan re malûmat ji min anî yanî mesela sulhê erd kirin ne na. Ino te dî wek em hev bibînin bi mana te dî em vê meseleyê teswiyake jêr çêkin. Min got ke ku wellah ji destê min derketiye û ev heya nema îdî a min e û em sulha me jî çi ye? Sulha me bi rastî em hîn jî li ser wan em ser wan mercê xwe ne ew ê em dibêjin em ne pera dixwazin. Em dixwazin îtîzarê bikin, em dixwazin îlam bikin bê ev mesûliya me ye, em dixwazin îtîzarekê bikin, em dixwazin muhaseba cunata ê bi destê wan ev bûyera hanî mezin giran bûye ev ê ya muhasebe bikin, mehkemak elenî ji wan re çêkin, ev haya bibe ders ji xeynî wan re. Em û ji re'yil am re îtîzarê bikin bi vê gunehê kirinê hîn jî tiştê me ew in, mesela me ne mesela perayê, Mesela me ne zarokî bi çi rengî mabin, em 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 xwediyê wan em ê wan xwedî bikin bi çi rengî mabe û em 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 ne mihtacî em bi xwîna wî zarokî wî bi xwedî bikin û em doza me ev e. Doza me hîn jî ew mercê me yê me danîbûn hîn jî em jê nehatin xwarê û em ê bibînin jî li dû û me em em ne em in êk sulha heger sulh lazim be em bigihên hev ne em in êk sulhê bikin. Vay encûmena me heye, vay partiya me heye, vay ê Amûdê bi çi rengî wê wê teamûd teatiyê bi wan re bikin, ma ê Amûdê jî karin inkar bikin bê ne me wan kuştiye. Ma ne şeş însan di rojekê de û bi bi eşkere rol nîro li ser wan reşandin û ew kuştin. Ma karin inkar bikin wê ya heger kîjanê karibin inkar bikin dê ya eleqel nikarin inkar bikin û em ji wan re dibêjin şehîdê me jî tev wan şuheda, tev şuheda ê Amûdê. Kengî teswiya a Amûdê bi çi rengî kirin bera ê me jî bi wê rengî. Bila serê we sax be Mamoste Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûn û zanyariyên te.